باش شاگردên hêja hûn çawa ne? Şagirdên hêja îro me pirtûka xwe zanyarî berdewam bikin, em ê waneya xwe çarab bin ya beşa duyemîn ji pirtûka xwe zanyarî ya hefteyê pênca. Şagirdên hêja îro dîsa em ê pergaleka nû nas bikin, ew jî ku pergaleka me laşê zindî ye, pergaleka gelek girîng e. Em zanin hemû pergalê me giring in lê ev jî giring e di laşê me de û gelek giring e yani laşê me de. Em ê ka werin ê beriyan behsa wê bikin, ez ê pirs jor bikim şagirdên hêja. Dema ku em xwanek dixwin yan ev xwarina hene, xwedê me got pergala helandinê de me got diçe tevlî xwîniyê be lê em nizanin ku ev xwîn çi ye, di laşê me de çawa digere, deriya çi digere. Dema em xwanekî dixwin, ew tîmara bi enerjî di vê xwarinê de çawa di laşê me de digere. Yani dema xwedê em bînin ku heger hûn bînin destê we birîn dibe û dibînin xwîn derdikeve. Ma ev xwîn wiha di laşê me de me bes wiha ye yan di hin de çina de derbas dibe, tê gerandin yan nayê gerandin yan cihê xwe tenê dimîne. Îro diriya vê pergala me geranê de em ê hemû tiştî naz bikin ser xwînê, ser lebatên vê pergala me ku çawa di laşê me de ev tîmar digerîne. Şagirdên hêja îro pergala me geranê em ê behsa wê bikin. Em navê deynin vê derê jî. Navê xwe ye pergala geranê. Li vir dema bêjin pergala geranê bi karê çi radibe, bi karê gerandinê radibe. Pergala geranê wek pênasê jêre, ew pergala kûçê, ew pergala gerana xwînê ye. Çi dike? Xwînê di laşê me de digerîne. Heyberên tîmarî û gaza oksîjînê diriya xwînê de li hemû şaneyên laş digerîne. Em deynin pergala geranê çi ye? Ew pergala gerana xwînê ye. Heyberên tîmarî, heyberên ku bi tîmar bin û gaza oksîjînê li hemû şaneyên laş belav dike. Heyberên tîmarî û gaza oksîjînê li hemû şaneyên laş belav dike. Yani bêjin çawa? Gaza oksîjînê dema ku ji her du pişan distîne li hemû laşên me. Laşê me de hemûkî belav dike û çi jî heyberên ku tîmar tê de hebin, bi tîmar bin û yên bi enerjî bin, laşê me de hemû digerîne. Ka em werin nas bikin lebatên vê pergalê çi ne? Wek em tê zanîn ku her pergalek lebatên wên hene. Lebatên pergala geranê ji sê lebatên bingehîn pêk tê. Em wa deynin ya yekemîn dil, ya din, xwîn û ya sêmîn damarên xwînê. Ji sê lebatên bingehîn pêk tê. Dil û xwîn û damarên xwînê. Ev her sên lebatên me jî hevdû temam dikin, bê hev nikarin karekî rabin. Yani bêjin dil bê xwîn nikare kar bike yan damarên xwînê bê xwîn û dil nikarin xwîn tê de derbas nebe, ti karê wê namîne yani bê sûd be. Ji ber vê yekê her sê lebatên me jî hevdû temam dikin. Destpêkê me werin behsa dil bikin. Dilê mirov çi ye şagirdên hêja? Ev dilê mirov e. Bala xwe binê ev e dilê mirov. Dilê mirov masûlkeyeka bixêzik e. Ew jî masûlkeyek e di laşê me de lê bixêzik e. û ji dervê xwesteka me dixebite. Yani ne ku em bixwazin dixebite û ya em nexwazin naxebite, ji dervê xwesteka me dixebite. Cihê li kur digere dirêgeha singê de, wek em dizanin singa mirov dirêgeha singê de li aliyê milê çepê cih digire. Ew bi xwe ne li aliyê milê çepê lê ji ber ku hinek
خواره بالیه ملی چپه ویج بر بیکن بجن آلیه ملی چپه جه دیگره قباره ویج چیه قباره او کنزان پاسی کل ما دسته مروفه اوه دله مروف جی چار مالکان جی پکته ام هر چار مالکان دینه جی چار مالکان پکته چار مالک هنه ين دل آماده‌ین جوشی رو بکنم ها به هو کراسته راسته او گهوکا چپه زیکوکا راسته او زیکوکا چپه مالا خب نده أبد لي مروف ما جو چار مالكي بي هنا في دره گهوكا راسته أفجي گهوكا چپه بهر دوكي جور أبيكم تليه خداني سروا والفر زيكوكا راسته والفر جي زيكوكا چپه أفا دلي مروف ما الفر بحثا لبطين ما بحثا لبطا كميكر أو جيكو دل نها ميوار بحثا چبكن ميوار بحثا خوينه بكن كاخوين جي چپكته چكاري وي هي يعني چه پيكاتين وين هنا اموان خوين خوين چه شاگرتين هجا رونكا كو دلا شمده دگره رونكا چوا دلا شمده دگره رنگي وي صوره دلا شمده دگره دما بين دستي وبرين دبه او خوين ما رنگي چيه ما رنگي وي صوره بربيكن بجن رونكا كود لا شمال دقاره رنگه وی صوره جي چی پکته جي گروورکن صور گروورکن صور گروورکن سپی و پولن خوینه و پلازمای پکته ام ناوه وها چاراج دینه گروورکن سبي ويا سيمين بولين وينين ويا داوي بلازما شاگرتين هجاوكم زانن خوين دلاش مدى كاريه چيه هيبرين تيماري وغازا اكسجين لحمو شانين ونتفني لاش ما لقرينه يعني دريا خوينه ده هيبرين تيماري وغازا اكسجين دلاش مدى تي قراندن ما بحثا هرچار بشين كوج يعني هرچار بيكاتين كوج خوينه بيكته گو خوي جوا بيكته اما ما بحثا وكن هم واشيلو بكن يك بيك ومجوره بحث بكن كافچنا بهذا دينا يا كمين جروفركن صور جروفركن صور چنه وقت بيناسه او جروفركن كو بهر دوروين خو چالن اون بالا خو بدنا دوينات برتو كده يعني او دوينات قوم جور بيجن سره كو هردو او جروفركن كو بهر دوروين خو چالن يعني نراستن روينها وها چالن او كورتين كاري ويتشي هيبره هيموغلوبين ياكو رنگ صور ده خوينه دنابا خوده دحوينه هذا كاري جروفركن صور ماگو چيه او جروفركن كو بهر دوروين خو چالن هيبره هيموغلوبين ياكو رنگ صور ده خوينه نابا خوده دحوينه بيقول هناك هن تايبتيا وين ما بنويسن
تایبەتیە نوێ چنە؟ تەمەنە وێنەکەی 120 ڕۆژن. تەمەن 120 ڕۆژن. و ji tê çêkirin ev goravekên sor ji tê çêkirin ji ava hestiya. Tên çêkirin û tovika wa jî tune ye. Tovika wan jî tune ye. Ev in taybetiyên van goravekên sor. Niha me goravekên sor me dawî kir em ên ha werin behsa goravekên spî bikin. Kam bi hev re nas kirin goravekên spî jî çi ne? Wek pênasî ji ware şagirdên hêja goravekên spî me got çi ne? Ew goravekên ku laşê me ji nexweşiyan diparêzin. Yani di nava xwînê de dema heke mîkrobek be yan veyrûsek derbasî laşê me be, goravekên spî nahêlin ku laşê me de belav bibe û nahêlin ku zêde bibe. Ji ber vê yekê em dibêjin goravekên spî ew şaneyên ku laşê me ji nexweşiyan diparêzin. Taybetiyên wê jî hene, hin taybetiyên wê jî hene wek goravekên sor. Taybetî em behsa taybetiyên goravekên spî dikin. Taybetiyên wê xwedî tov bike. Ya yekemîn xwedî tov bikin. Berova cî goravekên sor. Me got goravekên sor bê tov bikin. Ev xwedî tov bikin. Ya duyemîn di teşew qebareyên cuda cuda de di laşê me de tên dîtin. Cuda cuda tên dîtin. û goravekên spî ji yên sor mezintir in. û ji goravekên sor mezintir in. Bala xwebinê di wêneyê de jî bêçewa goravekên spî laşê me diparêzin ji mîkroba û di wêneyên de jî tê xuyakirin ku goravekên me yê spî ji goravekên sor mezintir in. Ya dawî em deyîn xala di me dawî çi ye? Ji ava hestiyan girêkên linfî tên çêkirin. Ji ava hestiyan û girêkên linfî tên çêkirin. Şagirdên hêja ev me goravekên spî jî bir, me goravekên sor jî bir, niha me werin behsa pûlên xwînê bikin. Ka pûlên xwînê çi ne? Pûlên xwînê. Pûlên xwînê ew şaneyên pir biçûk in, ew jî mîna goravekên sor û goravekên spî ji çê ji ava hestiyan çê dibin. Taybetiyên wê temenê wa ji 8 heya 10 rojan in. Temenê wa wan ji 8 heya 10 roj. Ev xalek jî, xala duyemîn jî di birînbûnê de xwînê têr dikin.
خوينه تیر دکن چه خوينه تیر دکن بیرون بونه ده و دبین جاره کو هکر لاشه ما خوين دبه و دبین دمکی خوين ته بشتی دمکی و دبین خوينه لاشه ما رادوسته یان جی امکان بیشین چید به تیر دبه او خوينه هان او جی برینه تیر دبه یان حشک دبه او خوينه هان جبر ویا که پولین خوينه تینه وی داره و نه هلن کو تی میکروب و ویروس در باس جبر ویا که خوينه سکنین و تیر دکن شاگرد هجابر مپولین خوينه جناس کرد نها مورن بحثا بلازما بکن بلازما اوجی دو خوينه ده مکو بکاته یا چاره رونك زلاله رنگي وي زره رونك چوه يكا زلاله ورنگي وي زره جسدي 55 جسدي 55 جخوينه يعني خوين جي بكاتين خوينه جخوينه جه دگره جه دگره کاره وی چیه کاره وینکه برماهین کو وکا پروتین وکا آب دلاش مده دگرینه رولا کاپر گرینگ دگره دوی داره دما دریا پلازما ده مگو برماهین کو وکچه مگو وک آب و پروتین و خوین کانزایی جی دوی در رولا کاپر گرینگ دگره دلاش مده دوی داره شاگرد هجا محل چا پیک هاتین خوش ناس کر یین خوینه نهاز جورك نيشة كي بيجم يعني وك كروني كرن أما بحثا دل بكن دل ما جو جرانيا دل أما جور بحثا جرانيا دل بكن دلا شمروف ده الجم جنان جدصد وبينجي حياة سيصد جرامية للجم ميران جي سيصد حياة سيصد وبينجي جرامية أب وك نيشة كي بو أمور نها ناسكن هجمارة بلا هجمارة بولين خوينة و جروفر كن صور و جروفر كسبي دلاش مده چقاسن هجمار اوك چه ام بجن پولين خوينه گروورکن صور گروورکن سپی پولین خوینه هجمارا واد هر 1 میلی متر کاب ده هجمارا وانکه 605 حیا 405 هزار ين گروورکن صور ده هر 1 میلی متر کاب ده جی 4 حیا 5 میلیون هجمارا وشار حياة 5 مليون حياة 5 مليون وهجمارا جروفركن سبيد هر 1 ملي متر كاب ده جي 4 حياة 11,000 في اوايجي مناسكر هجمارا بولين خويني وجروفركن صور هجمارا بان بيك هاتيان دخويني ده نها ميوان بحثا لبطا خوي سمين بكين او جيا بناوي دامارين خوينيا دامارين خويني وكم زانن دوينيا دجي دامارين خويني او دامارين كومينا توركينه يعني بيجن دلا شمده دامار قالك هنا ميناتور وقتورك قالك هبن يعني قالك دامار هبن دلا شمده تمام شاقت هجا بدر او دامار كوميناتور كينا دريا وانره خوين لحمو شانه لا شمه بلا دريا وان دامار خوينه ده دلا شمده حمو خوين بلا دبه ابجيشته بشان بيكته جسه بشان پکته وک مجور گو میناتوره کیه دریا وره خوین لحمو شانه و تبني لاشمه بالعبد بن جسه بشان پکته بشای کمی
damarên deranînê yan jî em dikar bêjin damarên avêtinê. Damarên avêtinê çi ne? Ew damarên ku xwînê ji dil li hemû laş belav dikin. Yani xwînê ji dilê me dibin û li hemû şaneyên laşê me belav dikin. Em deynin ji dil li hemû şaneyên laş belav dikin. Ev beşayeke mîn. Beşa duyemî çi ye? Damarên komkirinê. Damarên komkirinê karê wê çi ye? Ew damarên ku xwînê ji laş vedgerîne dil. Xwînê ji laş vedgerîne li dil. Yani ji hemû lebetên di laşê me de yan hemû şaneyên di laşê me de xwînê ji wan vedgerîne dil. Berova cî damarên deranînê ne. Mi werin beşa xwe dawî ya sêmî mûyên xwînê. Mûyên xwînê çi ne? Mûyên xwînê ew damarên ku mîna teşeya wanekî mîna por e. Yani pir ziravin. Ew kenalên pir ziravin. Kenalên ku pir ziravin teşeya wanekî mîna por e. Diriya wan re xwîn digihîje şane û tevnên laş. Digihîje cihê zehmet mûyên xwînê digihîn cihê zehmet ji laşê me ji ber vê yekê pir ziravin, kenalê pir ziravin û weka por in. Vî awayî me her sê beşê xwe damarên xwînê jî bi dawî kir. Niha me werin ji bo tendirustiya pergala geranê. Şagirtê hêja me got ji bo tendirustiya pergala me geranê pêwîstiya me bi hin xalan heye divê em wan pêk bînin ji bo pergala me geranê tendurist bîne û ti ziyan negihî ji de. Me got destpêkê werzîşkirina birêk û pêk dema ku werzîşa me birêk û pêk be ti ziyan negihîje pergala me geranê. Ya duyemîn kêmbûna xwarina birûn. Çi nabe ku em xwarina birûn gelekî bixwin ji bo ku di xwîna me tîr nebe û di kenalar de bi hesanî derbas bibe. Ya sêmîn dûrketin ji kişandina çixarayan. Divê ku em dûr bikevin ji kişandina çixarayan ji ber ku ziyan digihîne pişê me û dema pişt xwînê parzûn dikin yan oksîjenê digihîne xwînê vê derê ziyan bigihîje xwînê. Ya din xwarina ku bi tîmarên wek vîtamîn û xweyên kazayî û protîn bi zengîn be divê em bixwin. Ev xwarina ku bi van vîtamîn û protîn û xweyên kazayî divê em bixwin. Ya dawî kêmkirina xweya ku di xwarinê de tê danîn. Yan kêmkirina xweya di nav xwarinê de. Divê em kêm bikin em gelek xwe nexwin. Vî awayî em gihan dawiya waneya xwe ka em pirsên nirxandinê jî bi hev re çareser bikin. Li ser rûpela 5 û 4 pirsa yekemî dibêje têgehên li jêr rave bike. Dil me ji we dil ravekin me got masûlkeyeka bixêzike di rêgeha Singêl Aliye Milê Çepê cih digire û qebareya fasî kulma diste. Xwîn me got çi ye? Rûneka ku laşê me de digere rengê we sor e û ji giroverkên spî giroverkên sor û pûlên xwînê plazmayê pêk tê. Giroverkên sor çi ye? Me giroverkên sor ew giroverkên ku bi her dorweyên xwe çalin û heybera hîmoglobîn ya ku rengê sor dide xwînê di nava xwe de dihewîne. Ev pirsa me yekemîn çû. Pirsa duyemîn valahiyên li jêr dagire. A dibêje dil ji 4 malikan pêk tê. Ew jî ev in. Çi ne? Me got guhgoka rastê û guhgoka çepê
و زیکۆکە ڕاستی و زیکۆکە چەپێ مێلوا وەڵاهیان ئەمێ داگرن یا با ئەو شانەیە کولاشێ مرۆڤ ji nexweşiyan diparêzin mego çi bûn ew giroverkên spî bûn heybera hîmoglobîn di nava valahî de cih digire û rengê sor didewan di nava giroverkên sor de valahiyê de mêdeyên giroverkên sor Gomar pirsa sêmîn hevokên rast bi hêmaya rast û yên şaş bi hêmaya şaş nîşan bike ya a giroverkên spî bêtov bikin şaşe megoyê sor bêtov bikun vê derê mêdeyên şaş ji ber tov bikin ya be giroverkên sor xwînê tîr dikin şaşe ji ber mego polên xwînê yek û xwînê tîr dikin taybetiyên wê de bû damarên deranînê ew damarên ku xwînê ji dil li hemû şaneyên laş belav dikin rast e vir mego damarên deranînê yani yên avêtinê ku xwînê ji dil li hemû şaneyên laş belav dikin em werin rûpela 55 pirsa çara dibêje valahiyên li jêr bi peyva rast dagire ya yekemîn xwîn ji laşê me vedgerîne dil ew çi bûn damarên komkirinê bûn em ê valahiyê deyên damarên komkirinê pirsa ya duyemîn coyên pir ziravin û teşeya wan megomîna porin ev mego çi ne mûyên xwînê ne berî gevanî me jor got ew çi ne mûyên xwînê ne ya semîn roneka zelal e û rengê wê zer e ew çi ye plazma ye em ê valahiyê deyên plazma pirsa pêncad bêje sedema li jêr rave bike werzîş ji bo tenduristiya pergala geranê pir bisûde çima werzîş pergala me geranê de pir bisûde ji ber dema ku em werzîşeka birêk û pêk radibin dilê me bi zûtir lê dixe vê awayî xwîn û pêkhateyên nava xwînê de ê girovekên spî û sor û polên xwînê plazma bêhtir di laşê me de digere ji ber vê yekê dema ku bêhtir digere dilê me jî wê hinek rehet bibe û zehmetî nakişîne di gerana xwînê de pirsa şeşa giroverkên sor û yên spî ji hêla erk mezinbûn cihê hilbirînê û hebûna tovikan di tabloyê de li jêr de hevrû bike ev tabloya han em ê hevrû bikin giroverkên sor û spî erkên giroverkên sor me got çi bû heybera hîmoglobîn di nava xwe de dihewîne yên giroverkên spî me got laşê me ji nexweşiyan diparêzin mezinbûn giroverkên sor biçûktirên ji yên mêdeyên biçûktir yên giroverkên spî mêdeyên mezintir cihê hilbirînê me got giroverkên sorê ji ku tê hilbirîn ji me got ji ava hestiyan tên hilbirîndin û yên giroverkên spî me got ji ava hestiyan û ji çê girêkên lifî tên hilbirîndin tamam vê derê hebûna tovke giroverkên sor bê tovkin me got ji were û giroverkên spî xwedî tovkin em ê deynin tovika watin nê vir û vir heyer vê awayî em gihan dawiya waneya xwe şagirdên hêja heya waneyek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de